Ji Stenbolê silav li we bin, ev der podcasta Avesta ye, em bi beşa çaran li pêşberî we ne axaftina me ya bi berpirsê wêşanxaneya Avesta Abdullah Keskin ra berdewam dike. Em hatin beşa çara sohbet hêdî hêdî germ dibe, me got di beşa çûyî de em ê derbasî Enqereyê bin. Kîjan salê tu çûyî Enqereyê, kîjan zanîngeh bû, atmosfera ku te li wir dîtî li gor ya Nisêbîlê. Dawiya 85 bû. Ez bervan qeraçûm. Te bajarekî berê jî ez çûbûm. Te dîtî bû yani? Erê min dîtibû hat imtihanê Stenbolê ez ketim imtihanê. Gelek cihê bû di serî de mesela üniversite yani fakülte tiştek ku ez fikirîm û ew qet eleqa wan bi hev nebû. Ez ji bo edebiyatê bixwînim, yani edebiyat ji bo min çi bû? Edebiyata klasîk, a Rûs bû, a rojavayî bû, a lê li wir tenê dersek me hebû, ji derseke hilbijartî bû. Yani tu di nav devok û lehçeyên Tirkî de difatisî ku zêde hani belkî biçekî ji bo Tirkiya îro fêdawî hebe, tenê Osmanî hebû, Osmanî gelek fêdawî li min bû. Ji ber ku berê jî ji xwe min Qur'an xwendibû, hêsan bû û problema me telafûzkirina herfên erebî wan tune bû. Em nav wan weznê arûzê de mefaîlûn de têra xwe Çûn hatin? Sin ji ber wê min ji üniversite bêhtir wextê xwe li Zafer Çarşısî hebû. Niha çawa ye nizanim lê wî çaxî tev de kitapxane bûn. Dost Niha bûna bisikletcî. dost hebû, toplum kitabevî hebû, dost kitapxaneye gelek baş bû. Em diçûn her tim me kitêb kirîn. Wan salên destpêkê du salê pêşî xwendinek gelek baş min kir. Hem edebiyata Tirkî hem edebiyata dünyayê bû wergerên Tirkî ki êdî ne xirab bû, yani têra xwe tişt hebûn. Ez ketim malê de bi roja qyametek kitêb me dixwand, me ser we nîqaş dikir û lê hêdî hêdî êdî xeberên xirab dihatin ji welê û di rojnama de bi awayekî xirabtir cî digirtin. Tê bîra min me ser rojnameyek tercüman wî çaxî tesîr bû hürriyet bû, milliyet bû falan. Gelek care me rojnameyek ji bo gotina Kurd bi xirabî jî derbas bû baş bo wê peyvê me dikirî û guhê me çavê me temam em wir bûn lê guh û çavê me li Welêt bû. Hero êrişa ser gundekî şerê li deverekê li xeraborekê falan bi dihan belkî bîstan însan dihatin kuştin, dihatin guhê me. Helbet rojname bi awayekî din ew didan, derhal me telefon dikir. Mesela navê derdora jî em bêjin tu zanî bêjî, ji ber ku Tirkî bû me nizanî. Gundekî mimkün e cîranê gundê te bê. Tu çûbê wî gundî jî hevalê te jî lê hebin, lê navê wê Tirkî me nizanî bû. Me pirsî filan dever ku dere. Li gotina ew dir, navê wê Kurmancî Kurdî. Digotin me fehm dikir ku dere. Em bêhtir yani êdî li kitapxaneyên din jî em digeriyan li Qaranfîl Sokaq dibin pasajekê de sanat kitabevî hebû, sahaf bû. Gelek tiştê ku meriv peyda nedikirin lê peyda dibûn, ji ber ku diçû kitapxaneyên kevn dikirîn. Em jî pêre bûbûn dost me digot dema tiştek li ser Kurda bê ji me re bihêle em bikirin. Tabi kitêbê orjinal pir buha bûn, yani perêmeya xwendekariyê têre nedikir. Ve ji wî metodek din pêkdanî ew kitêb mesela me kitêbê beşîkçî hêjî kitapxana min de ne bilim yöntemi, Türkiye'deki uygulama, Cumhuriyet Halk Fırkası TÜSÜ, Nizam Doğu Anadolu'nun düzeni, Göçebe Alikan Aşireti. Ji orijinalê wan ew berî heşteyî lê komalê ciyê din derketine ji orijinalê wan fotokopî dikir. Wî çaxî kağıta kitêba pir xirab bû, seka bû, yani wekî pûş bû. Li ser kağıta spî fotokopî dikir û bi cîlt cerm gelek baştir. Yani hêjî niha mesela kitêbê wî çaxî orijinal bûna, niha vêga herfî bû, yani têk çûbû. Ew kitêb hêjî spî saxlam in. Di kitapxanê de me ew distandin û em xwendekarên Kurd
ایکو علاقاوان يعني میلاوان لسر مسئله ملی هبو هدی ما هف ناست کر ام دهاتن با هف پیشی لفاکولته خو المکتب لبشه خو پشتره لبشه دن پشتره لونیورسیته و فاکولته دن ایدی در دورک ما چه دبو جارنا وصا پیکنیکن مشترک ام چون آبانتی ما تبدأ صحبت ذكرن صحبت ماجي تبدأ للسروان مسألة بون هرتم اما بروبلما ما كردي نبو كردي جبركو جي ام لي مزن بونم كردي مزن بون زماني جياني بو نب ما بستك سياسي يعني باوي كي تابعي وصابو ما هرتم مسألة كولتوري وزمان درد خست خواندن کردی دست بگیری بو تشتك نبونا هي مكتب نديت بون دردکاری بخونی ویدمی یعنی کردی من نزانی بو هما تشتاق نديت بو ما تشاوا ديت هوالك من بو ما ابي مبوسي انا بو مهيتين مطلع ام بقرتاوي كتن كتبخانه مدرسه او چند كتابك وبري صالين هشتي چاپ بونا وكي اشتمرواني كتلري تاريخي فبهترجي تركي بون ناس باري مكتب كرديها بون ما ديتن اتبج بركو لاتيني بون عربي جمع الفبا عربي جبركم هم عثماني خوندي هم قرآن متكاري بون بخونن لي او لاتيني بون دسبيكي معرفنك زحمت تكشت ب اكس شيء شفقه تجمعني يعني معرف فهمت كيف يسناكي ما مسيك لسر سريته بلي هريكب اوايكي دنيفيس هاتبوني بيساندن بچك زحمت بودما ما او كتاب قرت انت برام اجور حتى بصهيه شو مال سينجاني بوس شو حتى كزرنا كتم او كتاب تفدا خوندن پشتره ام در كتن پشتره المكتب ما مستيك ما هبو اي فولكلوري ازو عبد الرحيم روجك غازي ما كر قلت بشكشي وشاخينوش حبسه در كتبو يعني gündem وچبو iletişimi kovarak در تخسكر بون برك ما او خوند بو هالبينا وي فلان ما تخص ام بك هجنيتا ما جري بحث كر روجك قلت ايرو ساعت 5 بريفاري ورن اوفيسا شيء ودامن ديل تاريخي جمارة قلت يعني ام چون بدي مريفك يوسا وريك شفقة خدا يوسا رونشتيا بونجيا فلان الله الله ما نديت بوش بك اسماعيل بشكشي هذا اللي جلكي كان بو مال قدام مصير خو اسماعيل بشكشي جرى اول ما وسا ناس كرت هب سوربريزك بربر خوشو مزن بوش بو ما لزانيه هبو نا خوجا هات بو سردان خوجا حوالي كيفنا بشكشنش حبسه در كتبو بشترام جلك سامي بون تبي شغل تليفوني دستان زام شو فلان نبون باوايه كي ايدي كي ما سحبتي جاركي ما خوجا an daha da toplum kitabevi zafer çarşı am çun mecbur gört am ciyek rudniştin bece keset xwastin êdî dibihîstin gotin em jî dixwazin xoca nas kirin işte kesekî malê dawetek çêtkir em diçûn me sohbet dikir duê navê de car bi car ez dihatim nisêbînê diçûm hevalê me ye kevin an jiyê ku me nas kirin êdî gelek tişt دزان بحثا قالك مسألة جمرات كرن أو تشتي قد نافخ كده بلاف دبون أزد شوم بساعتان خوجاج ديلاكو أزد أمليك وهداري كن وي جمند برسي من جرى بحث تكر بشترى يك دجارة بوان تشتي چايا قاچا وجغارة وقحوة فلان رما كوارين قد آخر قنا ممكن بو پر زحمت بمعرف پیدا بكي ما تخصنا وان دا زبر من دا وجد كتابك خدا بحثاوي مسألت كي لأو دبيجي مال كتاب شيكي هف ناسكر مگو خوجا مال الكتاب شي هف ناسكر تشما قل مالي تاريخ كنيا قلت ملخص أزوي رومتي بدم ديل تاريخ قلت بلا الكتاب شيكي فلان كيجان كوار بو برخوادان بو بختر بارت كم يكشي سرخابون هبو لي كتابك دن از قالك تشتاجهين بو هاتن يعني كيجان اللي فد هاتن يعني او تشتيو سامنت برسين تاو يبدا يزهات من سيبيني هبالي ما قلتن اكواري زيدم توانشي دعما ما تجارنت افش كوديتا شاوان يعني ما بس من اول درفا چاپ بون يعني لفت البته درفا بقى شاغيد هاتن
ne wisa tekşîr bûn çapê baş bûn yani herfiyan piçûk bûn nizam çi bû puntoyan gelek piçûk bûn lê ew tişt me dixwendin wekî din kitêbek gelek dîsa hevalekî me hebû karê ticaretê dikir artikim bartîl dabû berpirsekî leşkerî kitêbek jî standibû Kırmızı kitap bundan tiştekî wisa navê wê tev de li ser mesela gerîla bû pêşî mesela behs dikir stratejiya gerîlatî çi ye ji çi heta nizam çi pratikên Latin Amerika şira dihat û wê ji çavderiyê xwe her tiştê xwe nivîsandibûn heta niha kitêba herî baş ku min xwendî bi rastî ji lêkolînên sahayî gelekî baştir meriv tişta jê fêr dibe û li ser civaka Kurdî jî analîz dikirin analîz wa jî çiqas hin tişt nebdilê meriv jî bin gelek realîst bûn rast bûn yani diko mesela xelk ümmiye xwendin û nivîsandina wan tune ji ber ku gelek girîngî propaganda didin lê ji ber ku xelk xwendin û nivîsandina wan tune ew armanca wa zû bi zû pêk nayê falan tiştê wisa dema diçin gunda çi dikin çawa dikin çi dibe gundî helbesta wan li hember wan çi ye berku ve çifan tiştê pir min ew jî fotokopî anî min dabû xweca piştre em diçûn mala wî lê Keçiörenê li jêr apartmanê tam wekî nîv Bodrum bû ew dertêr kiribû hemû kitêbê xwe li wir hiştibûn çend qat jor sê çar qat jor de rûdiniş kitêb jî li jêr bûn em diçûn malîkariya wî dikir ji bo birêkxistina kütüpxaneya wî kitap gelek kitêbî ku carê qet me nedîtim berê mesela tabi kitêbê çawa ne kitêbê Kurdî em bêjin Dîwana Ahmed Arîf hasretinden piran eskittim rojeke me rast dikir mi dî sêzde çardeh heb serhev erê ji çapa yekê heta na heman kitêb aynı kitêb bergewa jî ayniye lê çapê wan cihê hemû çapê serî heta dawî sêzde an jî çardeh çap bûbûn Yeko Ahmed Arîf ji bo Beşikçî îmzekirin min jî tu sam lê nihêrt min dixwend tam diwan dema de jî çapek wê qorsan çêbibû li tezgah mezgah difirotin xirab bû min nekir yani Beşikçî bala yekşan got kitêb li ba te tune wê çawa li ba min peyda dibe ku ez peyda bikim got çaxiyekî ji xwe re bibe em hocam goftev de ji bo te hatine îmzekirin mesela halkımızın onurlu bilgini doktor Beşikçi'ye saygılarımla falan işte Yusuf Ankara heft falan gotinan ağam nakim hemû kevin yekiş xwe re bibe min got şertekî hocam ku tu jî îmze bikî wî jî îmze kir wî ji behsa vê meselê kiriye xweca nîv rûpel tu jê kir sê çar sal berê li waqfê çûm ba serdana xweca me sohbet dikin min got hocam kitêbek Ahmed Arîf kuştirî îmzekirî li ba min heye herkes keniya yani wekû min jê diziye ya min got wela heyata xwe de min kitêb nediziye yani mesela kitêbe lê mesela ya bin destxeta xweca neyse li ba min heb min jê re şand min got tê bidin min got ez nadim kütüphane avesta yani hajî kütüphane me ye wekî din mesela kitêba Doktor Şivan ez bêjim kitêbê wî ye dinin işte wê navê de hêdî tiştin jî derdketin hereketek çê dibe hêdiyeyî tabi siyaseta Kurdan hê negihîştiye Enqereyê bingehekê nehatiye danîn lê dengê lingê wê tê kî hebûn wekî din çi nîqaş hebûn li Enqereyê ofîsa Şerafettin abî dema me bêriya Şerafettin Elçî nêzîkî dil tarîhê bû li Bartkin navê skolanayê meşrutiyet bû yani pir li av pişt Sakarya paya em diçûn dihatin dema me bêriya welê dikir em diçûn wir ji ber ku tu jê cizîrî bûn hemû ku tu biçe qehwexaneyek cizîrê herkes hatiye rûniştiye pêwendiya me pêrê gelek baş bû gelek qîmet dida xwendekarên Kurdî tevî ku em pir genç bûn zarok jî bûn wek mezina bi me re tev digeriya pir ciddî bû car bi car em dibirin xwarinê sohbet dikir û tiştê wisa wekî din Talat İnanç bar dikim ew jî biriya wî
menas kir falan. Carekê dîsa dema ez hatim Sêbînê tam wî çaxî ev şerê stranek jî ser çêbûye li Mêrdînê li Bagokê Nerikê Şevorokê falan. Dûr de yek du kesek û nas kirin jî wekî milîs bartim. Ew tabii şerekî ciddî nebû bi qasî ku ez dizanim. 20 kes dişin ku tevlîgerî la bibin. Hê negihîştine bi çekên lav silahat bê çekên lavê şewitandin laşê wa. Wek filmê Yılmaz Güney rê wan bi helîkopterê tînin dixin nav torbe de torbeyê naylon taburan Sêbînê baxçeyekî wê mezin hebû wekî saha futbolê lê şîn bû her tim giyamiya jor takrîben 45 metre jor de helîkopterê wan cenaze davêjin wê sahayê û xelkên Sêbînê sedan kes kom dikin bêjin werin ev kîne yani ev şivirin aynî wek ew sahneya filmê rê ki heme bêje piştî wê bi çend sala çêbû tabii xelk ê ku nas dikin jî dibê şewitîne şixwetin nemimkin e tu ji cenaze Tiştekî mümkün ye. Ew fotoyê wan li wir jî biraderekî dana min ez bawer dikim 88 falan bû. Berî Helepçe jî helbet haya me ji napalm û gazên kimyewî ew axaftin. Em diçin mesela navenda kültûriya Îranê hebû li batı sinemasê nêzîkî meclisê li wir video nîşan didan Iraq. Tabii dema eskerê xwe nîşan didan kesî bîroba çîkpeyê qîmet pê nedida ama dema Kurdê sivîl nîşan didan bêhtir. Me tiştek jê fehm nedikir an jî broşürê wan hebûn foto hebûn bi İngilîzî Farsî Tirkî jî carna çêtkirin lê ew tiştê Tirkî Kurd zêde dernedixistin. Rê demê li Enqerê bêyî xwendekaran nüfusa Kurda hebû yani Kurd hebûn hiç lê tabii li derdora Enqerê Kurd hene li Polatê nizanim li derdora Konyayê. Erê hebûn ama wisa tu bêjî wekî mihelleyek şexsî ferdî hebû. Mesela ê berî me ku dixwendin ê ku li wir mamûrin bişter birêya we mesela birêya şerefî nabê kesê din me nas kirin car bi car em dawetî malê dikirin em dihatin bahev kafe û ciyê din me sohbet dikir û tiştê wisa pêwendiya me çê dibû lê ne tiştekî pir zêde bû. Gruba xwendekaran yani êdî em dikarin bêjin grûpeke xwendekaran bû lê Wekî grûp nebû beşek ji me meyla wa li ser zêde li ser çepên radîkal bû sosyalîst bûn em bêhtir meselî wek meseleyek millî me vê meselê din hêrt em netfikirîn ku bi nav komela xwendekarên Türk de cî bigirin dostaniya me gerek bi wan re hebe lê gerek em ji wan cihê ne problemê me ji êwan cihê ne yani ew dema em diçin bawe tiştekî dipeyvîn ku ji bo me helbet wek kesekî li wê mektebê nizam şertê te hin tişt te eleqedar dikin lê ne meselî jiyanî ne meselê me ya hayatî ê gelekî mezin hene gerek em دوی چارچوبê de em bixwe bên bahev û em nikarin vê bi wan bidin qebûl kirin. Yani ji ber wê me tim digot yani em li qeraxê bin. Hinekî zêde xwedina wan de bila me zêde bikar neyên her tim me dernexin pêş meselê me yê dînin em ji bo wê û ev hesasiyet ew lê em jî wekî grûbek nebûn. Ev tiştekî bi serê xwe bû ta eleqa me bi turê xistina re nebû. Ew foto dema me dîtin em fikirîn ku yekser gazê kî nav xelkê de jî digotin gazên kimyewî hatine bikaranîn. Ciyekî wek bagokê gund nêzîkî wî ne falan yani zehmet e gazên kimyewî. Ji ber ku ew laşkelekî xirab şewitî bû kumrê lê hatibû diyar e mesela dewsa fişeka laşê wan de hebû xwîn ji nehat û piştî ku mirine jî mesela gula li wan barandire destî gelek xirab emet kir. Ew foto min anîn min nîşanî şerafetî nabê em got şerafetî nabê. Tiştek wisa heye em dikarin çi bikin yani ev tişt dibin em nikarin. Gerek xelk bizanîbe yani bo me tişte herî muhîm zanîn bû yani ev tiştê ku tê serê me li welatê me dibe em karibin bi dunyayê bidin famkirin bi pêşî bi xelkê xwe bi jî dunyayê bidin famkirin. Telefonî Hasan Yalçın kir. Hasan Yalçın çaxî tabii 2000'e doğru kovar hebû kovara gelek tesîr bû. Hefteyê em derdiket û nûnerê wî Ankara Hasan Yalçın bû telefon kir got işte xwe tekê wate tu çi bikê baş wê falan
Ez çûm Necati Bey Caddesi hata 8 wesqet ji bîr nakim 2004 çûm oda Hasan Yalçın ev foto derxistin. Hasan Yalçın ve komiserekî hikûmetê bi me re muamele kir. Qet giringî pê neda. Yani li wan jî nenihêrt. Got yani hinek tiştê din ji min pirsîn min re sohbet kir û nizam çi kir falan. Got yani asî ez bînim tu kesekî tê gihîştî jîrî falan. Ciyekî baş dixwînî tu çi tişt aşxere dikê derd got. Here li mekteba xwe dikê vexa binêre falan. Her tiştê wisa got yani niha tu ji gundiyekê bipirse yani pozisyonek nabe. Bêje mesela herî mezin a dinyayê çi ye? Yani çêlek awî em bêjin nexweş bê belkî ji bo wî erê ew meseleya herî mezin a dinyayê lê mesela herî mezin a dinyayê nîne. Mesela we ji ne meseleyek ew qas mesela here xwendina xwe bike pêşiya xwe pêş roja xwe bifikire falan. Tevîra min rahişt bi zerfa xwe ez derketim pişt xwe jî nenihêr careke din jî neçûm. Rewşa rêxistina bagur ez bêjim derdora PKK wê demê li Enqerê derdorekê wan jî hebû yan jî baskê ji wanan hebû yan jî têkiliyên wan Na ew tiştê ku me dizanîn nebûn. Belkî hebê jî me nedizanî yani ê ku hebûn mesela bêjin ji bo me jî kesê bêjin tu kovarekê bidêyekê ew fikirî lê a me tiştek ferdî bû yani teleqa wê bi rêxistin û anî jî ev awayekî rêxistinî negihîşti bû me. Me bi însiyativa xwe yê şexsî ji bo ku min bizanibin bûye awayî me derdora xwe yê herî derdora gelek teng me daxandin. Pişt re ez hatim min şiravêtin abîlê min gotiya tiştek wisa bû gelek nexweş bû. Got Yalçın Küçük ancak ew dikare çi tiştekî bike. Ya min got ew kesekî aynen min got kesekî baradayî ya qet baweriyan pê tune falan. Yani nizanim ji min re bi zêde min tiştê wî jî xwendin min got yani zêde wisa şovmen û falan tê got ama yani niha tê vê heva fotoya tê bidê ku. Yani leverek din ne mümkün e ev derkeve yani. Telefonî wî kir got xortekê bibate got tamam ez neçûm. Ez neçûm carekê li toplum kitabevî a Remzî İnanç tesadüfen em rastî hevatin me wisa ez kim Baş e. Biya min em li vir rawestin ji ber ku ev beşî wextxilas bû. Em ê di beşa din de nasîna Yalçın Küçük ji ber ku ser wê gelek tişt hene merê bax ve tu bax vê bîranînê te pê re hene. Em ê di beşa bê de berdewam bikin. Beşa çaran ya podcasta Avesta bû em di beşa pêncan da em ê berdewam bikin niha bi xatirê ve.